Dema te xweş be. Dema te xweş be Aras ji bo te û ji bo temaşevanên Ronaha TV. Bele. Dicle bêguman ji şerê Kobanê 2014 bigir heta berxwedana bendava Tişrînê tu weke rojnamevan kar û xebatê xwe te nesekinandî tu berdewam dike em dixwazin lewma me dixwest îro em te bikin mêvanên bernameyê xwe ji te nas bikin. Berxwedana bendava Tişrînê ferq û cudahiya wê ji berxwedana bajarê Kobanê çi bû? Spas dikim ji bo ku ew jî ev derfet da me ji bo ku em kêlê ku me jiyan kirinê, hêstê ku me jiyan kirinê em ji we û ji bo temaşevanan re ragihînin. Bi rastî di va saeta de beriya salekê em ketin rê me berê xwe da bendava Tişrînê. Gelên Kobanê bi hemû pêkhateyên xwe, xelkên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi hemû pêkhateyên xwe Kurd, Tirk, Ermen, Çerkes, Ereb her kesî Mil bi mil berê xwe dane bendava Tişrînê da ku av û kehreba xwe biparêzin. Yek ji destkeftiyên şoreşa Nûzî Tirmehê ku bi keda şehîdan, bi xwîna şehîdan hatibû rizgarkirin û hatibû avakirin. Tevî her kesek dizanê mehekî giran êrîş ser wê bendavê dihat. Bi hemû çekên xwe dagirkeriya Tirkiyê dixwest wê bendavê bi dest bixe. Him jî bendava Tişrîn û Pira Karakozak ev nuqteyên herî stratejîk bûn. Dagirkeriya Tirkiyê dixwest ev her Cîhan bigirin ji ber ku dixwestin Kobanî yekser bikin dorpêçê û her wiha berdewam bikin di herêmên dîtir jî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê dagir bikin. Ji ber wê jî gelê ku ev erk rakir ser milê xwe alî madî manewî bi her awayî li kêlek zarokê xwe bûn çi bi amadekirina xwarinê çi bi amadekirina yanî tevlîbûnên di nava seferberiyê ku hatibû ragihandin kal, pîr, zarok bi her şiwayî tevlî vê berxwedanê bûbûn. Yek ji wê berxwedanê ku wê berî xwe bidin bendava Tişrînê li kêlek zarokên xwe wê destkeftiyê bi hev re biparêzin, ava xwe biparêzin, kereba xwe biparêzin. Li kêlek zarokên xwe alî moral, manewî bidin zarokên xwe, destekdayîn bidin zarokên xwe yên ku di çeperên şer de bûn ku bi çend mîtran li nêzî hev dibûn, dengê mermiyan dihatin hev di. Gelê me dema di ve saeta de kete rê berî xwe da bendava Tişrînê. Li mefreqa Bendava Tişrînê li wê derê dîlana azadiyê girtin. Gelê me li wê derê biryara serkeftinê bilasa dabû yanî li Bendava li nê berî têkevin rê li wê derê biryara serkeftinê dabûn. Ew jî gelên Kobanê her yanî her kes dizane ku bi rihê berxwedana Kobanê gelek dever hatin rizgarkirin ji DAIŞ'ê ku gelek berxwedanî kirin. Çi li her derên Bakur Rojhilatê Sûriyê yanî rih yek bû. Rihê Kobanê, rihê berxwedana Kobanê, rihê Bendava Tişrînê, rihê ku îro niha li Şêx Mesûdê li ber xwe didin, Şêx Eşrefiyê li ber xwe didin, ew rih e. Rihê gelên ku li hev, li kêlek hev, moral, manewî, madî li kêlek hev in, ew rih yek e. Rihê ku ji nûzî tirmeyê hatiye girtin, rihê ku ji berxwedana zindanan hatiye girtin. Belê. Dicle dixwazim weke rojnamevanekê ez pirsa ji te bikim. Rast e berxwedana gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser bendavê nayê jibîrkirin. Bi rastî jî berxwedaneke bêhempa bû. Nimûneya şerê gelê şoreşgerî li ser bendavê hate destpêkirin li wê dekê û bi ser jî ket. Lê em dixwazin bêtir ji te nas bikin. Te weke rojnamevan çend carî te berê xwe da bendavê? Min pênc caran ez çûm bendavê Tişrînê. Konvoya yekê dema em çûn ez min cihê xwe tê de girt. Yekser roja yekê ku em heştî mehê heştî çileyê ku em ketin rê min di wê konvoyê de cihê xwe girt. Hetanî yanî pênc caran ez çûm bendava Tişrînê. Yanî her konvoya Kobanê diçû tenê sê caran ez neçûm. Belê. Dicle dîmenekî wisa em bêjin di bîra te de di mejiyê te maye wisa cihê xwe yî mezin di mejiyê te de girtiye. Û ji bîra te naçe, çi dîmen e? Ew kêliyên ku kêliyan destpêkê ku balafirên şer li pêşiya me da, li wê derê dema ku kalên bi temen mezin hebûn, 90 salî hebûn, dayikên ku zarokê xwe li ser milê xwe rakiribûn hebûn, gaziyên şer yê ku nigê wan qut bûbûn, Yek bir yek nigî ku hatibû bendava Tişrînê, li wê derê dema ku tarê li pêşiya me da ew rê hat qutkirin ku biryar hat dayîn ku îna meşê dakevin bimeşin, li wê derê dema ew yanî ew meşhed hat pêş çavê me ku çawa gelê me israr kir ku bimeşe herin ew bûyerekî pir bi êş bû. Yanî bûyerekî. Di çavê her kesekê te dîtit ku ev gelê hanî ku ti caran ti tere bi wan nikare yan jî ji tiştekî natirsin ku kalê ku ser gopalê xwe şeş kîlometr meşiya da ku bigê ser bendava Tişrînê ku zarokên temen biçûk bûn ji yek salî bûn hetanî em bêjin 18 salî zarokên biçûçik bûn destê dê xwe girtibûn ew şeş kîlometr qut kirin tîman bin sermaye de bûn ser wan de top dihatin dengê mermiyan dihatin. Ew yanî dema ku bi slogana Bijî berxwedana Qesedê, Bijî YPJ ku berê xwe dane Bendava Tişrînê, ew biyarekî wisa meriv nikane ji bîr bike. Hem li ser Bendava Tişrînê jî gelek yanî biyarên wisa berxwedarî hebûn yanî ku kalên temenmezin bûn di bin sermayê de bûn. Zarokek hebû navxa Avesta bû, ew zarok yek salî bû, dê û bavê xwe hatibûn. Ew zarok bûbû moralê her kesî di nava kovayê ku em çûnî. Yanî hêza ku di wî zarokî digirtin yan jî lîstoka ku bi wî zarokî re dilîstin, dengê mermiya dihat ji dengê topa dihat ji rastê êrişa dihatin qet ne xema wan bû. Ji ber ku yanî ew kal ew kalê temenmezin dema ku we zarokê dibîne moral digire yan jî em wek genc yanî yê temenê biçûk yanî em yê bi emirê me re mesela em genc in Ku em wek kalê hanî ku 90 salî dibînin bi ser gopalê xwe hatinî çiqasî bi hêz em ji wan digirin, mola ji wan digirin, ew biyarina me re nikane zû zû ji bîr bike. Yanî tî diman, birçî diman. Biyarên hane ku birîndarî çê dibû meselen her derê bendava tişînê dibû xwîn. Yanî derfetin kê ku çawa tenduristî Tîmên tenduristî ku dixwestin wa em bêjin wa birîndara xelas bikin, wa dayikane ji birîndarî tedawî bikin ku nikaribûn wa birîndara rakin nexweşxaneyê ji ber ku rasta rast ambulans dihatin hedefgirtin. Ew biyarên pir bi êş bûn. Belê Dicle bi rastî jî kêliyên pir dîrokî bûn. Her kesî cihê xwe divê divê berxwedanê de girt. Kal, biçûk, mezin weke te got. Me dixwest bêtir em agahiyan ji te bistînin lê mêvanên me jî henin karê te jî heye. Meşek îro wê li Kobanê bê lidarxistin tê jî bi xwe tevlî meşê bibin. Me dixwest em destpêkê rast van kêliyan bi te re parve bikin û her wiha nêrîna te jî derbarê wê de tu ji me re rakîne. Dicle Ehmed dema me ber bi dawiyê ve diçe êdî me xatirê xwe ji te bixwazin. Rojnamevan ji Kobanê gelekî spas tevlî bernameya îroj bû. Dema xweş.